پشتی روژکێ ji rawestandina şer û pevçûnan, îro careke din şer û pevçûn di navbera çekdarên alîgirên rejîmê ve yên bi çekdarên berevaniya niştîmanî tên naskirin û hêzên YPG li bajarê Hesekê derketin û di encam de hejmarek ji xelkên sivîl bûn qurbanî û bi dehan jî birîndar ketin. Nûçegehanê Arkê li bajarê Hesekê ragihand, îro demjimêr yekê nîvro bi dema Hesekê şer û pevçûn di navbera hêzên YPG û çekdarên berevaniya niştîmanî yên ku bi çekdarên devgirtî an ku miqeneîn tên naskirin li taxa Ezîziyê ya bajarê Hesekê derketin. Nûçegehanê Arkê li Hesekê her wiha ragihand ku sedema derketina şer û pevçûnan ew bû ku çekdarên alîgirên rejîmê gule berdan dibistana Wehdê ya taxa Ezîziyê ya ku dibin kontrola YPG de ye û di encam de şer û pevçûn di navbera her du aliyan de derket û agirbesta ku beriya du rojan hatibû îmzekirin di navbera YPG û çekdarên berevaniya niştîmanî de hat helweşandin û niha ew agirbest tenê di navbera rejîm û YPG de maye. Her wiha nûçegehanê Arkê li bajarê Hesekê diyar kir ku ji encama şer û pevçûnên îro hejmarek ji xelkên sivîl yên taxên cudayên bajêr bûn qurbanî û nêzîkî 18 kesan birîndar ketin ku di nava wan de jî 3 zarok hebûn û da zanîn ku şer û pevçûn di navbera her du aliyan de li meydana Mirşo derketiye ku beriya niha hêzên bi ser PYD ve destê xwe danîbûn ser wê meydanê. Ji aliyekî din ve çavkaniyeke ji nava bajarê Hesekê ji Arkê re ragihand ku hêzên bi ser rejîma Esed ve hîn berdewamin bi topbarankirina taxên Kurdan her wiha bi girtina welatiyên Kurd li ser xalên xwe yên pişkinînê ku heta niha bi dehan ciwanên Kurd revandine. Wê çavkaniya ku nexwest navê wê were eşkerekirin ji Arkê re got welatiyên Kurd yên bajarê Hesekê malên xwe bi cih dihêlin û berê xwe didin bajarên Amûdê û Qamişlo û gundewarên wê û dibe ku di demek nêzik de Kurd di hundirê bajarê Hesekê de nemînin. Tê zanîn ku beriya du rojan şandek ji paytexta Sûriyê bi serokatiya Elî Memlûk gehiştibû Qamişlo û bi hêzên cuda yên bajarê Hesekê re civîn pêk anîbûn û ji wan xwestibûn ku şer li Hesekê rawestînin.